Îro li bajarê Kobanê ji ber berfa zêde, Şaredariya Gel bi maşîneyan dest bi vekirina riyên bajêr kirin.